Roj baş, hevalên hêja, temaşevanên bi rûmet, em li ser Arwar TV ne. Rojev, îro em ê rojevê hinekî niqaş bikin. Bi kek Musa Kaval re em dixwazin rojeva ku niha li Tirkiyê, li Kurdistanê tê niqaşkirin li ser wê hinekî bisekinin. Kekê Musa tu bi xêr hatî. Xêrdar bî Kek Ehmed. Kekê Musa tu zanî yani pêvajoyeke heye. Hin kes dibêjin pêvajoya aştiyê. Her kes li gora xwe tiştekî dibêje. Mesela dema meriv li rayedarên Dem Partiyê dinêrin, ew dibêjin pêvajoya çareseriyê, yani çözüm süreci bi Tirkî dibêjin. Weke min got hin kes jî dibêjin pêvajoya aşitiyê. Lê belê yê ku vê pêvajoyê dest pê kirin, bi taybetî Devlet Bahçelî, yani AKP û MHP heya niha di derbarê vê pêvajoyê de navekî nanîne ziman. Yani dibêjin pêvajo. Pêvajoya aşitiyê, pêvajoya çareseriyê çi ye, tiştekî wilo nîne. Lê belê mesela ez bi xwe berî jî min çend cara gotiye, ez vê pêvajoyê ne weke pêvajoya aştiyê dibînim, ne jî weke pêvajoya çareseriyê dibînim. Tenê pêvajoya bêçekkirina PKK, pêvajoya fesihkirina PKK ez dibînim. Û dema mirov bi rastî li rojeva AKP û MHP û her wiha rayedarên dewleta Tirk dinêrin, yani bi rastî hemû niqaşê wan li dora bêçekkirina PKK dizivire. Û her wiha PKK çawa ku kongra xwe çêkir, donzemin kongra xwe biryarê xwe eşkere kir, xwe fesih kiriye. Behsa fesihkirina PKK û hêzên ku li dora PKK dikin. Heta ji rayedarên dewleta Tirk hinekî kes wilo dibêjin, yani PJAK jî divê xwe fesih bike, PYD jî divê xwe fesih bike, YPG xwe fesih bike û her wiha hêzên yani rêxistinên li dora PKK çi li Bakurê Kurdistanê, çi li Başûr û Rojava û Rojhilat, her wiha li Ewropa dibênê ew jî bila xwe fesih bikin. Yani destpêkê tu vê pêvajoyê çawa dibînî? Eger ji te bê pirsîn gelo tu çi navê li vê pêvajoyê dikî? Fermo. Gelek spas Kek Ehmed. Rastî ji xwe hek ku dibêjin dilê problemê yan jî yan jî cewherê vê pirsê ev e gelo heqîqeta wê çi ye? Heke mirov heqîqetê nizanîtin belkî bi zehmet e navekê jî lê biket. Lava jî mirov neşêt lê biket. Çike ew terefên ku vê pêvajoyê dimeşînin ew dê nava lêkin û bes mixabin navekî durist nîne ji bo. Mesela heke ez navekê lê bikim ez ê hosa bêjim. Ez ê bêjim pêvajoya Tirkiyeka ku bê şiddet mafên Kurda qebûl biket. Belê. Yani pêvajoya bê şiddet û dewleta Tirk mafê Kurdan qebûl bike. Bê şiddet, eh. Bê şiddet qebûlkirina mafên Kurdan. Belê. Normal lazim e ev e bît. Bes Tirkiye çi dibêjîtin? Dibêjî terorsiz Tirkiye. Yani Tirkiye çi itibarê ji bo mesela mafên Kurdan nade, çi itibarê ji bo daxwaz û şehîd û insanên Kurd ku 40-50 hezar hat insan şehîd bûyne, hatine kuştin. Her wisa ji rexê dewletê û esker û eskerê Kurdan jî bi hezaran insan vê wekî Kurda jî wa jî gelek rih winda kirîne, hatine kuştinê. Bes ferq çi bû? Ew dihatin axa Kurdistanê Kurd dikuştin û dihatine kuştin jî. Belê. Yê Kurda jî li axa Kurdistanê li welatê xwe ji bo ku mafên Kurda bêne qebûlkirin hatine kuştin. Ja şiddetek ya çêbû, aliyê Tirkiye ve aliyê Kurda ev şiddete. Partiya Karkerên Kurdistan wextê xwe da rewa dîtiye ji bo parastina mafên Kurda û mafên demokratîkî. Dewletê jî ji rexê xwe ve dirust dîtiye ji bo ku nedana mafên Kurda nedet ku çi li hemberê dewletê serê xwe rakirîne. Ê di vê derê de dewlet vêca niha navê dikete çi? Tirkiyeka bê teror. Yani qenaeta min ev nave navekî yani realeta rastiya vê meselê nîşê nadatin. Yani li gorî yani li gorî me Kurdan bêguman ew nav nayê qebûlkirin. Belê Kurd li benda çi ne? Ku Tirkiye mafên Kurda yên demokratîk qebûl biket û çi şidet li Tirkiyeyê nemînîtin. Kurd benda vêrê ne. Türk jî dibêjîtin bila dewleta Türk bila çi şidet neyête kirin, teror neyête kirin, bes çi mafan jî ji bo Kurda vê gavê nabêjin. Ji di vê derê de hêviya me ev e ya dirust jî ev e qenaeta min ev pêvajoya bi ser bikevît. Gelo bes wextê bi ser bikevîtin hem Kurd razî bibin hem Türkiye razî bin. Yanî hem Türkiye bê teror bibîtin, teror Türkiye nemînîtin, hem jî bê şiddet mafên Kurda bêne qebûlkirin. Wextê ku bê şiddet ev her du tişt hatine ba hev, hingê wekî du rexên yek parekê hev temam dikin. Goriş nîvî dirust dibe. Ez vê gavê de em nizanin ka dê ber çi ve çi, gelo dê rêka ka rast girît nagirît. Yani texmînê te çi ne? Tu pêvajoyê ji nêz ve dişopînî, texmînên te ve Erdogan û Bahçelî di van gotinê xwe de samimî ne û her wiha ez pirsa dijî bikim, gelo yani li gorî te PKK jî di gotinê xwe de samimî ye? Yani PKK di kongreya xwe ya donzemîn de biryara xwe fesihkirinê girt û her wiha biryara çekdanînê girt. Di vê derbarê de li gorî te PKK jî samimî ye? Yani Erdogan û Devlet Bahçelî samimî ne an ne û her wiha PKK samimî ye an ne? Niha tiştekî ku her du Yani ez naxwazim bêjim Öcalan samimî ye an ne, ez 100% dibêjim Öcalan di gotinê xwe de samimî ye. Niha tu zanî hingê samimiyet dirust e wextê ku her du layê li ser naverokekê, li ser armancekê, li ser bêjîn konseptekê baxivin. Heke em bêjin gelo Türkiye samimî ye ku terorsiz Türkiye e. Türkiye samimî ye, çi to naxwazîtin ku hêzeka çekdarî hebîtin û filan hebît û mafê Kurda bêne qandin lê qebûl naketin. Heke em bêjin gelo PKK yan jî Abdullah Öcalan, Birêz Öcalan yan PKK samimî ye ku mafên Kurda bêne qebûlkirin û ew jî çeka danin, ez bawer dikim ew jî dê samimî bin. Bes problem jî çi ye? Gelo ev her du samimiyetê tenê li dijî hev in yan hev temam dike? Wextê samimîbûna PKK ji tî didem kevîne konseptê felsefî da tu zanî çi geve esasê xwe bingeheke felsefî ye. Em ne ji felsefî derkevin. Wextê ku ev her du dîtinê tenê madem PKK samimî ye, hedef samimî ye ku dixwazin silah nemînîtin, bes mafên Kurda bêne qebûlkirin, mafên demokratîk, ziman e, perwerde ye, bêje min heta federasyon biçîtin. Yani muhim, yani Türkiye ji wê konsepta kevn ya dewleta bêjin netewperest derkevît ya pirnetew Türkiye bête qebûlkirin, dewleteka pirnetew ku di nav de Kurd û Türk du milletê mezin in, sereke ne, ew kevin de heta niha ji wisa bûye. Eger her du ser vê konsepta henî ser vê çemka henî pêk bîn, wê gavê her du samîmî ne. Bes, Bes, mamoste, ew tiştê tu dibêjî ew têbinî ne, têbiniyê te ne. Yani tişteke wilo meriv ji dewleta Tirk dikarin hêvî bikin ku dewleta Tirk bibe dewleteke pirnetewayan. Tu tiştekî wilo qe ji bo dewleta Tirk dikarî bawer bikî? Dewleta pirnetew nebî jî lazim e dewleteka pirkültür be, pirziman be. Eger wisa nebîtin, ew samî, wê gavê ew samîmiyeta ku Kurd dixwazin cih nabît. Ama ev niha di mijarê de tune, heta tam tersê wî pir çandî yanî pir kulturî tune. Di daxuyaniya Abdullah Öcalan ya 27 Sibatê de tê gotin ji daxwazên pirkulturî, kulturalîst em xwe şûnda digirin. Yani di daxuyaniya 27 Sibatê de ya Abdullah Öcalan de daxwaza ziman jî tune, ya kulturî jî tune. Dema ew daxwaz tune be, çawa Tirkiye wê di vê pêvajoyê de bibe welateke pirçandî, pirkulturî? Xir daxwaza Kurda ev e. Ji Abdullah dest ji ber de gelo ma Kurd dê çi kin? Lê da problemeka Kurda yani em teqrîben belkî 100,000 insanê Kurd yani hatiye kuştin û birîndar kirin û yani belkî nîv milyon insan zêde hatiye girtin û zindan kirin û heta neye jî berdewam e çend 4-5 milyon zêde 9 milyon ji gundê xwe derketîne. Yani vê gavê kes bila xewna nebînîtin. Ev milletê henî yani wisa dilê wî wextê birîndar bibîtin, riha û birîndar bibîtin, tarîxa xwe ji bîr naketin. Yani vê derê de kes bila vê meselê biçûk nebînîtin. Ez nizanim ka di navbeyna Abdullah Öcalan û dewletê de çi çêbiye, çi hatiye gotin, çi hatiye gotin. Gelek tiştê cuda têne gotin. Hindek kes dibêjin îşrafa nizam filan filan dewletê ya li ser hê, hindê dibêjin dê destûrê guhorînin, dê mafên Kurda denê û dê firet bin. Bes vê derê de tiştekî ku berçav û diyar bî vê gavê di çapemeniyê de bo raya giştî nayête gotin. Piştpertê de çi heye em ê nizanîn. Îca di vê derê de gelo her wekî te gotî PKK dê samimî bît ku dest ji silahê xwe berde, carna tiştê yani bêjin gotinê ne wek hev jî daxuyaniya da derdikevin. Bes muhim tiştê muhim ev e pirsgirêka Kurda ne pirsgirêka partiyekê ye, ne doza şexsekê ye, doza netewekê ye ku 6000 sal zêde ye heta niha ser erdê xwe dijîtin. Ku heta niha bi deha yani jî em bêjin zêdetir serhildanî kirîne, şoreş kirîne. Û di vê axê de bi deha dewlet hatîne û çoyne winda bûne lê Kurd mayne. İmparatoriyet mezin çêbûne, dewletê mezin peyda bûne. Bes dîsa da ev miletê he her ser erdê xwe, ser axa xwe maye û li ber hemberî hemî wa bêjin gorankariyên dînî, yên jeopolitîkî, yên siyasî, yên çandî dîsa ve xwe li ber xwe daye û sekiniye. Ji bo navê doza vê miletê ne doza şexsekê ye yan lîderekê ye. Lîder dê çîtin. Şexs jî dê çît, partî jî dê çin, milet dimînît. İhtimala ev dewletê teyît rojhilata navî de hemî jî winda bibin bes Kurdê her mînin. Belê. Îca evê rastiyê lazim e hem dewlet qebûl biket û hem çi terefên Kurd bi xwe nekene alet ji bo berjewendiyên xwe yan terefê xwe şexsî. Di derê de tiştê bêjin ku vê pêvajoyê bi ser bêxît sê tişt in. Niyeteka baş e, îfadekirina baş e û cihkirina baş. Wextê yekî ji van her sêka nebîtin, ev pêvajoya rojekê ji roja dikevîte di avê de. Bes pirseka diya heye. Eyo te got û ji xwe te kir gelo Tirkiye samîmî ye an ne. Rastî mirov neşê behsê samîmiyeta Tirkiyeyê bike. Çimkî ji ber çi? Ev rewşa ku ev pêvajoya tê de derketiye diyar diketin Tirkiye mecbûr bû. Boçî berî du sala nekiriye. Boçî Yani şert û konjonkturên Rojhilata Navîn û her wiha şert û mercên navneteweyî dewleta Tirk neçar kir ku pêvajoyekî wilo dest pê bike. Yani tu jî vê dibêjî û piraniya analîst jî analîstan jî vê dibêjin. Vêca vê diyar diket ku ev ne ji dile ve konjonktural e. Belê. Boçî 2009 dîsa ve konjonkturek hebû, rewşek hebû, Tirkiye gotê em dê mesela hilbijartinan bû, Erdogan dixwast bibîte serokê komarê, ew ceya û denga hebû. Ew mesela Rojava, projê Rojava mezin hebû. Erdogan cihgirê serokê wê bû, gel Obama, Obama serok bû hingê. Bû temê hingê dest pê kir, bes rastî diyar dibîtin ku hingê jî samîmî nebû. Ji ber ku serokê îstixbaratên Tirkiyeyê wê wexte wê wexte ew ê dî bû barikem Emre, Taner Emre wextê ku tu wê wextê de tu wê heyetê de cih digirt li Oslo piştîngê MHP tawanbar kir gotin ev e xiyanet in lazim e komîsyoneka bête danandin va mirovê tenê ceza bike. Di 2007 de. Belê 2009 dest pê kir nexê 2009 heta 2015. Belê yanî ji vir 16 sal berê. 2009 heta 2015 dest pê kir paşê rawestandin. Belê. Ê çawa çêkir paşê? Ew Emre xwe mecbûr bû Hurriyetê da çend rojnamê dî da nivîsand diya heqîqet diyar kir. Heqîqet niyeta we aştî nebû. Gotin me berê xwe daye îstixbaratên Emrîkî, îstixbaratên Îngilîza û hindek welatê dîtirê. Me zanî ku li ber gerin konferanseka navdewletî ji bo çareserkirina pirsa Kurdî çêbikin. Got me jî netişa dest hema temaşevan bimînîn, destê xwe ber xwe dirêj kin tiştekî nekin. Got em jî çûne nav da. Ketine nav da Osloyê 2009 heta 2014 bû ez bawer dikim, paşê 15 rawestand. Ketine nav da heta ew proje hilweşa. Wextê hilweşa dûmahê Dolma Bahçe daxuyaniya Dolma Bahçe da derket, Dolma Bahçe de jî tiştek bo Kurda tê de nebû. Piştî hingê çend meha Erdogan gotiye çi pirsê Kurdî nînin pirsa terorê heye. Paşê înkar kir. Haya min ji her wekî vê jî haya min jê nîne. Bülent Arınç nexêr bû, haya wî jê hebû, haya me hemiya jî hebû. Yani îhtîmal tune ku Erdogan di vê pêvajoyê de jî dîsa wilo çex bike. Ez em jî bême ser vê derê. Konjonktura niha, rewşa niha wisa diyar diketin ku dewletên mezin piştgirtiya Kurda dikin, taybetî li Rojava. Û projeyek heye goreyê Tirkiyeyê de ku Kurd wekî berê zulm lê neyê kirin, statuyek bo bête çêkirin. Ca çi serbixwe bî, çi konfederasyon bî, çi federal bî, li Rojhilata Navîn wextê bi ser bikevîtin. Me dît çi li Iraqê hat, çi li Sûriyê hat, Tirkiye dixwat tirsît we li wê rê jî bît. Ca ji bo wê dê çi ke, dê pirsa Kurdî êxîte bin hîma destê xwe. Vîca dê mumkin e, yani nazo nabêjim dê hûye an hû nîne. Bes ev îhtîmale heye, dê gê û xînîtin sê çar sala, bi tu wê fetrê de dê xwe hazir kete ve. Heke têkiliyê xwe digel Emrîkayê xweş biketin, digel Fransayê, digel Yekatiya Ewropa niha her niha dest pê diketin ku cayê dî pêvajoya endamkirina Tirkiyeyê berdewam bibît. Yani cayê dî Yekatiya Ewropa Tirkiyeyê qebûl biketin, muzakere dest pê kin. Yani pêvajoya Tirkiye Yekîtiya Ewropayê. Belê, Tirkiye li ber wê jî gerî. Cayê dî têkiliyê xwe digel Ewropa, digel Îsraîl, digel Emrîka, digel her kesê wekî berê xweş bike. Piştî hingê cayê dî mumkin e bêjin çi pirsa Kurdî nîne, ji xwe berê jî me gotibû terorîst Tirkiye. Daxwaza me ev e, Kurd jî hemwelatî ne û hemwelatiyên destûrî ne. Ev gotina Kurd unsurê eslî ye, çi mena bû nîne, gotineka bê mena ye. Her hemî welata da her kesê li welatekê de nasyonalîtê yanî pasaporta welate hebe ew unsurê eslî ye. Belê. Heta ji Megadeşka, ji Somalya hatibî bîtin, hatibîte Tirkiye yan hatibîte Fransa yan çûbîte Emrûka wextê bû hemwelatiyê vî welatê pasaporta wergirt, vêrgiya xwe da çû eskeriyê bo te bêjim heqên medenî wergirtin em hemwelatiyê dereca yekemîn e. Em berî niha hezar sala nasekin wextê Romayê de ansî Yûnaniya kevin hemwelatiyên dereca yekemîn hebûn û hemwelatiyên dereca duyemîn hebûn. Ew zeman berî 2000 sala hebû. Ne ev tişte nîne. Ew wextê dibêjin Türk yani hemwelatiyê dereca yekemîn e, niha bo Kurdên Sûriye jî dibêjin ev ne wekî îhanetê ye Kurda tê tekirin. Yani kêmkirin e. Her kes welatekî hemdem da. Hemwelatê dereca yekemîn e. Bes Kurd miletekî dereca yekemîn e wekî Tirkiyeyê. Li Tirkiye. Li Iraqê wekî Iraqê, li Sûriye wekî Iraq. Lazim e bêje Kurd miletekî dereca yekemîn e. Ew jî wekî Tirka wekî Yani li gorî te ev niqaşê niha têne kirin pir zêde rast ninin, divê sererast bibin. Belê ev niqaşe xelet têne kirin û ji bona ew ê diya zihnê ye, zihna însanê biguhore, heqîqetê nebînîtin wekî rengekê têxîte ber berçavkê. Çawa yek rengekê danîte ser berçavka mirov e, reng hekê kesk bîtin yan sor bîtin dê li pêşiya xwe sor bînîtin bes heqîqet ne sor e, heqîqet spî ye. Eynî wekî evekî dane ber çavên Kurda wextê dibêjin hemwelatiyê dereca yekemîn yan hemwelatiyê destûrî yan hemwelatiyê wî dîtirî ev bi rastî lazim e Kurd ji vê gotinê qebûl nekin yan ji vê gotinê bitirsin. Ya dîtirê jî her wekî mijarekî çimkî ev e muhim e qenaeta me ez dixwazim cayî tekrar bikem. Lazim e em bêjin terorsiz Tirkiye ku temam biket. Tirkiye bê teror ya mafên Kurda bê şidet qebûl biketin. Te zanî? Bes mamoste tu yani Kurda hemî mafên Kurda qebûl biket. Belê bes tu vana ji kî re dibêjî? Ez ji yani tu milletê Kurd re dibêjim, ji PKK re jî dibêjim, ji berêz Erdogan re jî dibêjim. Ev ne û ji berêz Ama rastîkî heye, rastiya niha objektîf AKP û MHP yan jî em bêjin dewleta Tirk vê pêvajoyê weke pêvajoya aşîtiyê bi Kurdan re weke pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd nabînin. Ew vê pêvajoyê tenê weke pêvajoya bêçekkirina PKK, tasfiyekirina PKK dibînin. Îmane ew e, mana wê ew e terorsiz Tirkiye yanî hêzek bowa her tarafekî Kurd ku çek pê re hebîtin teror e. Belê. Ama li aliyê din muxatabê dewleta Tirk yan jî dewleta Tirk hitabê PKK dema dike, PKK jî li dij wî gotineke pir cuda nayne ziman. Yani PKK jî biryar girt xwe fesih bike û biryar girtiye bê şert sîleha datîne. Niha mijar pêvajoya ku niha tê niqaşkirin gelo PKK wê çawa sîleha dayne? Gelo wê PKK sîleha dayne an da neyne? Ji ber ku daxwaz derneketine pêş. Weke min got 27 meha Sibatê de Abdullah Öcalan daxwazên kulturalî çî red kir. Yani divê daxwazên kulturalî çî divê neyê ziman. Yani pêvajoya ku niha dimeşe bi tevayî ji daxwazên ku tu tînî ziman qut dimeşin. Daxwazê tu dikî ew rast e, yani daxwazên gelê Kurd divê wilo be. Çareserî ancak li ser wan esasan dikare pêk were. Feqet pêvajoya ku niha dimeşe ji van daxwazên me ku em niha tînin ziman pir cuda pêş dikeve. Axir PKK jî nabêjîtin lazim e mafên Kurdan nebin hema wesadê sîlahê danîn. Belê PKK wî nabêje ama PKK em bêjin mafa jî nayne ziman. Tu zanî ne ewa problem ya tu wê dêrê de yani rastiyê bo raya giştî nabêjin. Vê dêrê de tiştekî veşartî heye ji bo raya giştî jê Yani tu dibêjî di pişt perdê de mijar cuda ye lê belê li pêşberî raya giştî cuda tê axiftin. Bêguman tiştek wisa xuya diket bes gelo weye an ne tiştek diyo ya mesela ku Yani ez jî tabî hêvîdar im tişteke wilo hebe. Mesela ku şiddet li Tirkiyeyê nemîne li hemî welata yani çek naaxivin ev tiştekî pêdivî ye hêvîdar in. Bes wextê ku çek naaxivin lazim e neaxivin lazim e sebebên axiftina çeka jî nemîne. Wextê êşek derdek hebîtin êk çekê ra danîtin êkî dî dê paşê raket ev e. Zanî. Îcar ji bo ku hêviya me hemiya ew e ku çek neaxivin ne jî zîndan tijî bibin ji Kurda ne jî milletvekîlî û parlamentêr bêne girtinê ne jî belediye qeyûm bo belediya bêne danandin. Belê. Yani sucê Kurda çi ye? Kurd tiştekî naxwe dibêjît ez ê heyim. Ez miletek im, hindekê ji heqên min bide min. Gelo kî ji terefê dinyayê de ve sûc e? Li Amedê însanên gencên 10 salî tu wextê salê bêjin çila da saha da hatine îdamkirinê birîna nik sawcî gotine sawcî la hikmê îdamê bide. Ê gotê sawcî bû çem sawcî gotê dê bû çî dem İsmet pirsiye. Wextê İsmet Ününî da bû çi bikujin? Çünkü ev çi nekiriye. Sucê we ew e Kurdî axiftiye. Bimayekî îdam kirine ji ber çi? Çünkü bes Kurdî axiftiye. Yani İsmet İnönü dema serokê CHP bûye. Cema serokê CHP bû serokê Komarê bû paşê. Belê. Û hineke mixabin hineke Kurd jî hê jî hêviya xwe bi CHP girêdidin. Me ev sîstema berdewam e heta niha jî yani mesela yani erê tu dê Kurdî mala xwe da baxive bes çênabîtin tu Kurdî zarokê xwe 7 salî 8 salî hînî Kurdî bikî ev qedexe ye. Egerê qanûna Tirkiye me neşê zarokê xwe yê biçûk hînî zimanê Kurdî biketin. Ew bila üniversite bixwînin bes piştî ku Kurdî ji bîr kiriye paşê bila biçin Kurdolojiyê goya bixwînin. Kurdolojî li Fransa berî 60 sal 70 li İngiltere'ye hey Rusya hey mabûşe ew welatê Kur ku 3% 40 milletê û Kurdin Kurdolojî wê derê nîne piştî 60 sala çêbiye. Bu çi del welatekî wekî bêjin Ewropa çêbiye û piştî 60 70 sal û çi Kurd li Fransa nebûn. Bu çi dê Mamoste ez dixwazim vegerim ser rojevê ka tê gotin bi taybetî yani di derbarê vê pêvajoyê de serî de we yanî ziman konjonktura navneteweyî konjonktura heyî dewleta Tirk neçar kiriye vê pêvajoyê dest pê bike taybetî Devlet Bahçelî gotinekê heye yani hêzên navneteweyî bi taybetî dixwazin li Rojhilata Navîn dewleteke Kurdan bê Yani ev gava ku Devlet Bahçelî avêt û AKP bi hev re davêjin pêşî li wê xeteriyê girtin. Tu weke kesayetiyeke şexsiyeteke li Ewropayê jî dijî, dewletê Ewropayê jî tu baş nas dikî bi taybetî Fransa û her wiha Amerîka jî tu nas dikî yani him welatên Ewropayê him jî Amerîka. Yani tu çawa dibînî li gorî te planeke hêzên navneteweyî di derbarê Kurdan da wilo heye an ne? Belê ez bawer dikim dewletê mezin xwe hesayne ku parçekirina Kurdistanê xeletiyeka mezin bû. Belê. Hem neheqî bû, hem zulm bû, hem jî xeletî bû. Wê dîtirê helhana Kurda, nemana Kurda çi faydeyî nadete kesî. Baş zararê dete milletê Kurd û bîte sebebê problema ji bo gelek terefê dî. Ji bo wê rê dewletê mezin xwe hesiyayne ku normala hudûd bêne guherandin. Hemî dewletê hudûdê dünyayê da, dewletê dünyayê da hudûd hatêne guherandin. Mesela Ewropa Rojhilat, Yugoslavya hate guherandin. Sovyetê hate guherandin. Hudûd navbeyna Fransa û Almanya da 100 sala da pênc cara hatiye guherîn. Pênc cara navbeyna Fransa û Almanya da hatiye guherandin. Normal e ku dewlet, xelk hecmê xwe, cismê xwe yan jî tabiatê yê suriştî wergirîtin. İmparatoriya Romanî gelek mezin bû. Ne biye İtalî. Çünkü derdorê tu hemî ne İtalî bû. Çok dagir kiribûn. İmparatoriya İslamî ya Emewî ya Abbasî ya Ereba İmparatora Meda hatta Atînayê çûbû. Bes ew der ne Kurd bûn, ne Med bûn. Her wisa İmparatoriya bêjin ya İranî ya Farisa, wê dîtirê İskenderê Mezin Ya Pers, İmparatora Pers. Îja Türkiye jî welatên din jî lazim e wê mereqê nekin. Kurd teke bibîte dewlet, dibîte cînarekî baş, dewleteka îstiqrarê û pêşdaçûyînê faydê Türkiye jî û Ereba û İran jî tê de heye. Îja û ya dîtirê jî dewletên Ewropa pê dihesin ku miletê Kurd miletekî dînamîk e, neheqî lê tê kirin, zulm tê kirin û faydê we da jî ne milete bihelî. Faydê her kesê tê de heye ku Kurd jî bibine dewlet, faydê Tirka jî tê de heye esasê xwe. Faydê her kesê tê de heye. Ma hene derdorên Tirk û Gurcistan heye. Pênc, heşt bûne heşt navê gavê. Yewnanistan, Bulgarya, Qibris, Sûriye, Iraq, Îran, Azerbaycan, Gurcistan, Ermenistan eve hemî hudîdin ma kesê Türk nexwarîne. Wextê Kurd jî hebe dibîte dewleteka cînar belkî konfederal yan nêde. Vê derê da yanî bi rastî zulma konsepta ye hey. Konsept yanî bi şeklekî wisa têne şirovekirin her wekî yanî hebûna Kurda dibîte nebûna Tirka. Eve xelet e. Xelet e û zulm e û neheq e jî. Baş e dewleta Kurd neba bila federal be. Baş e niha vê gavê tu zanî 8 milyon û dora 400 hezar 400 milyon însanê tên dinyayê de. Zêdetir nîveka xelkê cîhanê di wan dewleta de dijît ew ê ku yan federal in yan konfederal in yan ne merkezî ne. Heta dewleteke wekî Çînî jî newekî federalîzmê heye çimkî Hong Kong û çend dewlet êdî pê ve girêdayne federalî kar dikin. Hindistan her wisa Emrîka welatên dîtirê tu zanî. Yani em dibînîn welatê pêşve çûyîn hemî yan welatên federal in yan konfederal in yan jî ne merkezî ne. Heta Fransa jî êdî ne unîter e. Ew jî ne merkezî ye. Yani di wê çarçeveyê de tu dibêjî projeyeke hêzên navneteweyî heye û ev projeyeke realîst e. Belê realîst e, gelek durist e, realîst e. Yan ne realîst ev e evan heyî. Peki mamoste yani madem ki projeyeke hêzên navneteweyî heye di derbarê Kurdan da li Rojhilata Navîn Kurd jî bibin xwedî dewleteke wê demê gelo Kurd divê çi bikin? Yani mesela niha qasê ku em niha lê dinêrin eğer ev pêvajo pêş bikeve PKK bêçek be PKK xwe fesih kiriye bi fermî û çeka jî dayîne Kurd çawa bi çi hêzê bikarin bibin xwedî dewlet? Gelo ev pêvajoya ku niha dimeşe ne şaş e? Mesela. Tu zanî tarîx daîma şaşiyê û neşaşiyê û kêmşaşiyê û pirşaşiyê çêbiye. Bes adeten her wekî Hegel diyalektika xwe da behs ketin yani tişt çêdibe sentez çêdibe paşê antîtez çêdibe. Tez sentez antîtez. Evet tabiatê yani tez antitez antitez çêdibe û piştre jî senteza wî çêdibe. Ha. Yani ev ne ku insan çêdike yani sürüşta şulan olsan. Di nava pêvajoyê de çêdibe, belê. Belê. Ja vê derê da eger heqîqeten Türkiye rêveberên Türkiye xudan tecrübe ne. Türkiye rastî jî dewletên Türkiye gelek çêbûne. Milletê Türk yani tecrübeka xwe ya dewletbûnê ya hey mixabin tecrübe demokrasiyê bi ser neketiye. Em dibînin ku 1849 heta nehe wextî elana hatê hemayûnî kirin 1849 heta nehe ew ji navekî destûrî heta nehe ji destûreka durist bû Tirkiye nehatiye çêkirin. Problema destûrê hêja heye teqrîben bû 200 sal. Yani tabiatekî Türkiye hey daimen pêşveçûyîna ditirsin. Mesela wextê matbaa derkeftî hemî cihanê matbaa li Ewropa hatine kirin teqrîben dora kêm zêde 300 sala dewleta Osmanî da matbaa qedexe bû. Yasax bû matbaa. Belê yani ji pêşketina ditirsiyan digotin pêşketin çê bibin em ê şûnda bimînin. Ne yani en tabiatekî heye ji pêşketinê hindek pêşketina ditirsin yani mesela mesela herkes zanî matbaa çend tiştekî baş e qedexe kirin. Türkiye gelek paşve ma. Heta Kur'an xwe cara yekemîn ne li Stenbolê hatiye tab'e kirin, ne li Bexdayê, ne li Şamê, ne li Qahîre. Tu zanîn kî derê hatiye tab'e kirin? Li İtalya hatiye tab'e kirin. Yani li welatê ne Musulman. Belê. Ber çira çinkî gotin çênabîtin bîta teb'a kirin. Demokrasî jî federalîzm jî wesanin. Her Türkiye bizanîtin tama federalîzmê bizanîtin. Türkiye berî her kesê dê xwe bîte heyranê federalîzmê diyar Kurda. Çinkî federalîzm sebebê pêşdaçûyîna milet ye. Problema psikolojiya kolektif radiketin. Şarja dewletê kêm diketin. Berpirsyarê dete herêma. Belê. Gote bêjim peywendî nabeyna xelkê û dewletê de xurttir diketin. Peywendî nabeyna berpirsyarên herêma rasterast suç heker hebît bo heye. Heke problemek hebît bo heye. Dewlet bes hududê ji derve parêzîtin, para parêzîtin ev ket. Heke Türkiye bes tama demokrasi yani ya demokrasiya heqîqî û ya federalizmê bizanîtin, Türkiye dê şer ketin ku federalizm devam biket. Dawedî ez avê bêjme te, dewletê pêşkeftî hemî federal in, dewletê paşkeftî hemî unîter in. Kiye dewleta unîter? Dewletek wekî evê diye, mesela dewletê Efrîqyayê ne, dewletek wekî Somaliye, dewletek wekî nizanmê çi bêjme te Cezayirê ye, dewletek wekî ev dewletê paşvemay unîter hemî bê îstîsna min dîraseta ka lêkolîneka kûr ser kiriye, bê îstîsna dewletên paşvemayî hemî teqrîben unîter in. Unîterî qebûl dikin. Dewletê pêşdaçûyî yan konfedera federasyonên yan jî federal otonomî tê de heye yan jî kêm kêm ne santral in. Yani hin dewletê weke mesela welatê weke Fransa unîter bin jî di nava xwe de hikmê merkezî nîne. Belê. Yani di nava xwe de mafê herêman zêde fireh kirine. Belê, hikmê herêma zêde fireh ye, hikmê belediyê fireh biye û hikmê waliyê wilayet tamam yê merkezê ne serokê dewletê tê wa tayin dike. Bes waliyê hikmê wî kêm biye, selahiyetê wî kêm e. Selahiyetê dîtir yê meclisa herêma ne û yê belediyê ne. Belê. Mamoste em ber bi dawiya bernameyê diçin. Yani dîsa ez bipirsim, destpêkê jî bipirsî. Ez dixwazim car din dubare bipirsim. Ev pêvajoya ku niha dimeşe yani ya bêçekkirina PKK û her wiha fesihbûna PKK, zaten PKK jî daxuyanî da. Yani qasê ku tu dişopînî dîsa ez bêjim, tu baweriya te pê heye ku ev pêvajo nebe weke pêvajoya 2012. Baweriya me ez ê bi kurtî bo te bêjim. İşte ez bawer dikim. Heke dewleta Türkiye bi ser bikevîtin aliyê dîplomasiyê da, têkiliyê xwe carekî gel welatên Ewropa û Emrîka û İsraîl û yê dî xweş biketin. Belê. Tawîza bide tewa ew jî tawîzê Türkiye qebûl bikin. Muqabilî wê derê da dewleta Türk çi heq û hiqûqa nede Kurda dê her wekî Türkiye dibêjîtin dê bes kete mesela terorê û çi heq û hiqûqa nade Kurda. Heke Kurd dawa xwe tiştekê jî bikin dê bêjîtin ev hîn dîsa ve terorîstin yan jî dê wisa ketin ku ev pêvajoya bi ser nekevî dawekî hemî wexta çekekê destê û da bil dijê Kurda bi kar bînîtin. Heke dawa tiştekê kirin bêjin ev hîn yan PKK ne yan hevalê wê ne yan filan. Belê wala heke Türkiye berê xwe bilêtê dê ji dest derkevîtin yan e yan dewleta Kurdî wê gavê Türkiye dê vê pêvajoyê ji dil bihemd yani bê ew ê xwe jî be bes dê vê pêvajoyê weketin ku hinde heq û hiqûqa bide Kurda heke berê xwe bidêtê rastî jî dewletê mezin dê Kurda qebûl kin. Ji bo ku rê ber bigirîtin dê çi ket? Dê hinde heq û hiqûqa de Kurda. Bes heger têkiliyê xwe xweş biket nadetin. Çünkü em dibînin Yani tu bawer dikî ku têkiliyê Tirka bi wan dewletan ra xweş bibin. Zehmet e çünkü Birêz Erdogan hindî hind gotinê nexweş gotine her kesekî. Yanî wê demê ev tê wê wateyê ku Her kesê kirîne bawer dikem û pişt gelek piştgirtiya bêjim wextê xwe da umîdeka wê ya mezin hebû ku dewletekî ji Efrîqiya Bakur ji bêjin ji Tûnisê heta Misirê û bête Sûriye û Iraqê û ew der hemî bibine Îxwan Muslîmîn û Tirkiye tu derê da bibîte bêjin Erdogan serkêşiya wa bike. Yani projeya panîslamîzmê. Panîslamîzmek çê bibîtin ew jî bi ser neket. Ji bo ku bi ser neketiye ez bawer dikem û nav Tirkî jî bêjin raya giştiya Tirkî li dijî Ewropa li dijî welatên dîtir gelek ya xurt bû li dijî Amerîka. Yani vê gavê bawerî nemaye. Ne baweriya Tirkiye bi Ewropa maye û bi Amerîka maye. Ne jî baweriya Ewropa û Amerîka û dewletê mezin bi rejîma Tirkiye evroya nemaye. Çiqa gotinê xweş bo ku dibêjin jî bawerî ya şikestî. Yani ev tê wê wateyê ku têkiliyê Tirka bi wan hêzên navneteweyî re wê xweş nebe û Tirk wê neçar bin vê pêvajoyê bidomin. Ev yekî ji îhtîmalan e. Weke şerê Ukrayna jî rawestîtin, rewşa Tirkiye hêj xerabtir lê tê. Çawa bibe? Ukrayna rawesta, vê gavê ne hewceheya Rusya Tirkî dimînîtin, ne ya Ukrayna ne ya Ewropa. Heke rawesta navbeyna Amerîka û Rusyayê xweş dibe, wextê navbeyna Amerîka û Rusyayê xweş bibe çi hewcehî bi Tirkî namîne. Yani tu dibêjî Erdogan her wiha naxwaze şerê navbera Rusya û Ukraynayê de bisekine. Ez naxwazim bêjim naxwaze, bes aliyê jeostratejî de gelek berjewendiya Tirkiye ya siyasî ya bilinda nîne. Herhalde ew ji we qesa difikirin wê demê li dij in. Ne, nikarin dij bin. Manê Stenbolê civîn çêkirin, neşên dij bin. Belê, ê li dij nebin ama tu dibêjî şer bisekine navbera Rûs û Ukraynayê de li gorî berjewendiyê Tirkan nîne. Belê heke şer navbeyna Rûsya û Ukrayna da nema, vê gavê navbeyna Rûsya û Ewropa xweş dibe, navbeyna Rûsya û Amerîka jî gelek xweş dibe. Belê, yani rola Tirkiyê kêm dibe. Rola Tirkiye, çunkî Tirkiye vê gavê ser du benkat leyîzîtin û baş jî leyîztiye. Belê. Şexekê ve harîkariya Ukrayna diketin û vê riyê kevîte nav refêt Ewropiya û Amerîkiya da. Şrexê dî ve jî têkiliyê xwe gel Rûsyayê xirab naket, piştgirtiya Rûsyayê ya hinde tişta dike, mesela ambargo û filan. Têkiliyê tu gel her du tarafa xweş in. Bes wextê vê gavê hem Rûsya piçek muhtacê Tirkiye, hem jî bêjin Ewropa, NATO jî muhtacê Tirkiye heker hat û şerek navbeyna Xwedê neke şerek çê bibî navbeyna ya şerê cîhanê sêyemîn navbeyna Ewropiya û Amerîka da Tirkiye muhim e ji bo her terefekê. Îca vê derê de wextê ev şere rawestat navbeyna van her du hêzan da evê gavê rola Tirkiyeyê namînîtin zêde. Rola ke ticarî dimînît hind ticaretê jî her kes tê girê xwe ticaretê ketin. Hind bes rola wê ya jeostratejî û rola wê ya stratejî gelek dê kêm bîtin hewceya kesê dî belkî berê bi Tirkiyê namînît. Vê derê de heke wisa çêbûyê gavê mimkin e ku Tirkiye mafên Kurda vê pêvajoyê nerimtir biketin gel Kurda, hinde tişta bide de Kurda. Yani wê demê li gorî ji bo me Kurda bêguman baştir e ku şerê navbera Rûsya û Ukraynayê de bisekine. Belê ji bo me hingê gelek baştir e. Çimkî ji ber çi baştir e wê gavê yani heta Rûsya jî li dijî dewletbûna Kurdayê nase Kurdan nasekinît. Eger Rûsya îro wextekê li Sûriyê hinde tişt kirîne li dijî Kurda ew jî çimkî hem Îran hem jî Esed hem jî Tirkiye piştgirtiya Rûsya dikir dilê her sêka xweş dikir. Ê vê gavê ev Îran ji wê rê derket. Esed jî nema. Tirkiye jî rola wê wekî berê namînîtin mesela harîkariya wê dîtirê da yani ku ambargoyê û filanê zêde Türk neyête êşandin. Evê gavê dîsa ji bo Kurda vê gavê baş dibît. Bes problema Kurda ev e gelo Kurd vê dê çawa vê bêjin realîtê fêhm bikin rêveberên Kurda û dê çawa di nava xwe de tifaqeke stratejî danin û ji vê rewşa nû faydeyê bibînin. Partiyek tenê jî neşê cê faydeyê bibînî. Pêwîst e ku yanî vîzyoneka Kurdî hebîtin û bi taybetî hilweşandina Rojava xeterek tehlîkeka mezin çêdiketin ser Başûr jî. Çimkî wekî dibîte lê wekî ewî de ilmê siyasetê de bijînê teoriya domînoyê heye. Belê. Domînoyê çawa wextê domînoyek ket êdî hemî pê ve dikevin. Ev jî wisa wextê Rojava biçîtin dê dor ête ser Başûr jî. Dewleta hikûmeta Iraqê jî dê bijît bila federalîzm nemîne. Dîsa bi eynî Tirkiye dê piştgirtiyê ketin. Îran dê piştgirtiyê ketin. Welatên dîtirê Rojava vê gavê heke Başûr jî lawaz bû. Doza Kurdî dîsa ve zemanekî dûrî ji paş ve dimînîtin. Paş dikevîte ve. Belê. Mamoste bername tije bû, zemanê me xilas bû lê belê pir tiştê din jî hene meriv dikarin nîqaş bikin. Ez bawer dikim rojê pêş me de dîsa dema te jî çêbibe, dema me jî çêbibe em bi van mijaran Gotina dawî. Ez dixwazim dawiyê de heke ez na te hebe du sê gotina bêjim. Heke wext hebe. Teng heye. Belê belê. Belê. Vê derê de analîzê em bihêlin tiştek dî bêjin ji binê analîzê. Yanî hîviya min wekî şexs ev e ku silaha silah nemîne û çi car dî jî dest bi silah neyête kirin. Ev e ew yek. Û bi vê ve girêday vê ve girêday û gel vê carek dîtirê ne Tirkiye ne çi dewletên dîtirê Kurdan nekujin çimkî dibêjin em Kurd în mafê me ji yê wekî miletekê ye hey Kurda qebûl bikin wekî yek ji çar miletên Rojhilata Navî mafên we yên çandî, kulturî, îdarî bête qebûlkirin ca çi çarçeveka konfederasyon bît, federasyon bît, serbixwe bît bêtin yan jî otonomî bîtin bes pişekla Xwîna Kurda hind erzan nebîtin ku wextê gen Kurd bêjin em jî miletekîn bila zimanê me perwerde bête kirin wekî krîmînel bêne naskirin, wekî sûcdar bêne naskirin û kevne di zîndana de. Ev her du tiştê te hêvîdar im nemînin û hêvîdar im ku berî her tiştekî rêveber vê heqîqetê bi cih bikin û nifşê nû jî jê faydeyê bibînin. Ez jî hêvîdar im înşallah pêşketinê wilo jî di demên pêş me de çêbibin. Ez pir spas dikim mamoste. Heya careke din em bêjin bimîne di xweşiyê de. Spas, tu jî her wisa di xêr û xweşiyê de bimînî. Ser çawa. Temaşevanên hêja em gihîştin dawiya bernameya Rojev. Heya careke din bimînin di xweşiyê de. Silav û rêz.